Bismillahirrahmanirrahim. Tefsîra Kurdî de me sûreyê En'am qedand, em hatine sûreyê E'raf. Înşallah em ê vî newayî bi qederê ku Xuda tewfîqa me bide em ê wiha dewam bikin heta em înşallah me Quranê bi vî newayî biqedînin. Îlk ez hawê ku sosyal medyayê de jî lê rast êm. Îlk ku Quran bi zimanê kurdî wiha tê bidenganîn û seslî olarak tê qeydkirin ez îlk dibînim. Ema ê ku mealê kurdî çêkirine ew ayrî ne. Bideng olarak ez îlk dibînim. Belê. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mîm sad. Ev ya wallahu alem bi muradî. Xwedayê Teala çêtir bi murada xwe dizane. Em ê wî lêviya Xweda bêlin. Kitabun unzile ileyke. Ev kitabekî hatiye nazilkirin bal teva fela yekun ji pêxember re aleyhi selam tabî eynî zeman e yanî xîtab emir xas e ema xîtab am e. Fela yekun fî sadrike haracun minhu bira minhu yanî ji Quranê ji nazilkirina Quranê bal teva bira di singê te de herhangî bi siqintikî û ewkî tengayîkî çênebe lîtunzîre bîhî ji bûna ku tê însana pê bidî tirsandinê we zikra lilmu'minîn ve eynî zeman ev Quran wisa wekî uyarîkî ye wekî şiyarbûnekî ye ji bûna mu'mina re jî Ittebî'û ma unzile îleykum min rabbîkum bibin tabi'ê ew mayê ku wan ayet û wehya wê peyama wê mesaja îlahî ku hatiye nazilkirin bal we ba ji teref Rabbê we de wela tettebî'û min dûnîhî û ji xeyrî wî nebin tabi'ê başqa şop û û rê û dirbê dinê nebin ulaîke pardon a min dûnîhî a ji xeyrî Quranê jî ewliya e wela tettebî'û min dûnîhî ji xeyrî Xuda pardon wela tettebî'û min dûnîhî ji xeyrî Xuda nebin tabi'ê ewliya e hinkî alîkar û dostê dinê qelîlen ma tezekkerûn ev ê ji we ku tefekkur bikin gelek hindik in. Ve kem min qeryetin ehleknaha pirrê ji gund û bajara me wan bir hîlakê fecaeha be'suna hate bal wan va ezabê me beyaten yanê êvarê di wextê ku di xew da bûn ew hum qaîlûn ve yaxud bi ro wextê ku di îstireheta xwe da bûn fema kane de'wahum îz caehum be'suna nedibû gazîkirina wan gotina wan xeberdana wan nedibû A wextê ku ezabê me û ji wan re hat îlla en qalû ancax ewa digotin, îtîraf dikirin, Înna kunna zalimîn, gerçekten em zalim bûn, loma Xweda ku ezabê xwe ji me re şand. Felenes'elennellezîne ursile îleyhim welenes'elennel murselîn, Muheqqeq em ê hesab bixwazin, em ê bipirsin ji wan kesê ku hatiye şiyandin bal wan ba, yanî ji ummet û û ji Miletê ku pêxember ji wan re hatine şandin, em ê ji wan bipirsin, ji we re pêxember hatin yan nehatin? Ku hatin we gureva xwe kir ya we gureva xwe nekir? A em ê vî hesabî ji wan ummet û mileta bipirsin û welenes'elennel-murselîn û em ê muheqeq bipirsin ji kê jî? Ji Resûla jî. Em ê ji Resûla jî bipirsin we ka gureva xwe kir ya gureva xwe nekir? Rebbê alemê divê em ê vî hesabî Roja qiyametê ji wan bipirsin, Felenequsenne aleyhim û em ê qisse bikin li ser wan biîlmin bi zanîn, binê ka we çi kiriye û vana çi kirine, em ê temamî ku viya Rebbê Alem bibê temam li ba me qeydlî ye, vay li ba me heye, tev zanîna wî li ba me ye, we ma kunna gaîbîn, em nînin ku ji wan qaîb bin, ji wan dûr bin, bêxeber bin, bêhaydar bin, em nînin haya me ji we û wan tev heye. Wel weznu yewmeîzin l heq ew çaxê roja qiyametê tabî Rebbê Alemîn qest dike ew çaxê wezn yanî mîzana emela ew çaxê bi heqî ye. Femen thequlet mewazînuhu ew kesê ku emelê wî ji xêra, ji îmanê, ji emelê salihê giran be feulaîke humul muflihûn ew in ku her evê xelasbûyî û ew ev in her evê ku wan zafer kiriye, wan başarî kiriye. We men xefet mewazînuhu, ew kesê ku îja mîzana wan a, mîzana emelê wan îja sivik be, yanî tiştekî xêrê te de tune be, tev gune bin, feulaîke lezîne xesîrû enfusehum, a ew in ku nefsa wan xesar kiriye, bîma kanû bîayatîna yezlîmûn, çunkî ew dibûn. Ku wan bi ayetê me zulmê dikir. Wan çi dikir? Wan ayetê me qebûl nedikir, wan ayetê me înkar dikir, li pey ayetê me nediçûn, loma ku xesar kirine. Weleqed mekennâkum fil ardî, muheqeq me we bi keys kiriye, me we bi cî kiriye li ser riyê erdê. We cealne lekum fîha meaîşe, bi eynî zeman me di erdê de ji we re ji bûna meîşeta we jî gelek tişta daye temînkirin. Qelîlen mâ teşkurûn, ji we evê ku şikrê Xwedê bikin gelek hin dikin. Weleqed xeleqnakum, muheqeq me we xulq kiriye, tabî ev ya Hezretî Adem wallahu alem pê qest dike, ew tabî ji ber ku îlk însan e, eynî zeman Rebbê alemê ji me re jî dibêje, Summe sewwernakum, me di pey de sûretê însana daye we, summe qulna lil melaîketi iscudû li Ademe, me di pey de ji melaîkete re got, herin secdê ji Adem re, fesecedû, melaîket tev çûn secdê, îlla îblîse, îlla îblîse leîn neçû. Lem yekun mine sacidîn, ew nebû ji secdekara. Qale, Rebbê alemê jê re got, Ma mene'eke ella tescude iz emertuke? Ew çi ye men'a te kiriye ku tu naçî secdê wextê ez emrê te dikim? Qale ene xeyrun minhu. Got ez jê bi xêrtir im. Xeleqtenî min narîn we xeleqtehu min tîn. Te xulqa min kiriye ji agir, te xulqa wî jî kiriye ji çamûrê. Agir ji çamûrê. Agir çamûrê dişewitîne, ez jê afdaltir im, ez jê re naçim secdê. Yanê di wê der de bi aslê xwe îftîxar kir, di wê der de îlk ev ê ku irqçîtiyê kir, ev ê ku bi aslê xwe pazivî, ew kî bû? Ew şeytan bû ve ev şeytan eynî zeman mezinê temamê irqçiya ye. Qale fehbit minha. Qale fehbit minha. Rebbê alemê got were xorê. Were ji cenetê were xorê. Zû were xorê. Emir, emir ji bûna tecîlê ye. Hemen were xorê wê de ciyê te nîne. Fema yekûnu leke en tetekebbere. Nîne ji te ra ku tu tekebbiriyê bikî, tu quretiyê bikî di wê der de. Ha, dibê ê ku li qarşî emrê Xweda xwe bilind bike Rebbê alemê wî rezîl dike, riswa dike ve wî berjêr tîne, wî dike erdê. A, îca ê ku li ber emrê Xweda xwe deyne, Ostiyê xor bike Rebbê alemê wî bilind dike. A Rebbê alemê jê re got were xorê. Heqê te nîne ku tu di wê der de di cenetê de tekebbirê bikî. Fexruc derê, fexruc derê, hemen derê. Înneke mine saxirîn. Derê û bi rezîltî derê. Yanê ne ku tê derê û tê ezîz olarak jê derê. Derê ku tê rezîl bibî, perîşan, pîs, rezîl olarak ji cenetê derê. Qale, Şeytan got, Enzirnî îlâ yewm yub'esûn. Got, Tu muhletê bidî min heta roja qiyametê, heta ku ew ê tev werin şiyandinê, tu heta wê çaxê muhletê bidî min, tu min yox nekî ya Rebbî. Tu min nebî hîlakê. Rebbê alemê got, Qale înneke minel munzerîn. Tu ji ev ê ku ez ê te bêlim. Yanî ez ê muhletê bidim te heta roja qiyametê. Qale febima eğweytenî leeq'udenne lehum sirateke el-mustaqîme. Bi sebeb ku te te min yanî biriya dalaletê. Evet. Peki. Bi sebeb ku te min biriye dalaletê, yanî bi sebeb bi sebeb Adem ez çûme dalaletê, yanî bi sebeb ku emrê te Rebbê alemê ji kesî nabe dalaletê, ku min emrê te bi cî nanî û ez çûm dalaletê, ev ya bû sebebê dalaleta min, leequdenne lehum sîrateke elmusteqîme, ez ê wan ji rêya te ya rast bidim fetnandinê, ez ê bikevim kemînê, bikevim kozikê di devê riya wan de, ê ku bixwaze li riya te ya rast were, Ez ê wan bifetlînim û ez ê bibim engel ji wan re û ez heta karibim naylim li riya te ya rast herim. Sümme leatiyenne min beynî eydîhim we min xelfîhim. Di pey de ez ê werim, werim wan, werim wan, min beynî eydîhim ji pêşiya wan de, we min xelfîhim ji para de, we en eymanîhim ji rast de, we en şemalîhim ji çep de. Şewa neyarekî ku ji her çar aliya de were meriv, Binê çiqas neyartiya wî zehmet e ku eger meriv Rebbê alemê meriv mihafaza neke û gerçekten meriv bi çek û sîlahê ku karibe bi vî neyarî re micadele bike, meriv quşatilmîş nekiribe, li xwe nekiribe, xwe mihafaza nekiribe, ji her çar aliya de ku neyarekî ewa were meriv xelasiya meriv gelek zehmet e. Wela tecîdu ekserehum şakirîn, tu nabînî ku pirrê ji wan ew ê şukrê te bikin. A, Wela tecîdû, ev şeytan hêj dibêja, Wela tecîdû ekserehum, tê nebînî ku pirrê ji van benî Adema şakirîn, ew ê şukrê te bikin. A em ê li ser viya hinkî ji tefsîra Keşafê, Pêxember dibê aleyhisselam, Inne şeytane qe'ede li îbnî Adem bi etruqihî, Şeytan dibê dikeve devê riya benî Adem li ser çend riya, qe'ede lehu bi terîqil îslamî, di riya Îslamê de, Dikeve devê riya wî ji wî bifetine ji Îslamê, feqale lehu, şeytan jê re dibêje, Evet, e tede'u dîne abaîke, tu dev ji dînê bav û kalê xwe berdî. Fe'esahu, bêemriya wî ke însanê muslum, feesleme musulman dibe. Dev ji dînê bav û kala berde. Rêkî de, di rêkî de însanê musulman rê nade şeytan. Evet, summe qe'ede lehu bi terîqil hîcretî, di rêya hîcretê de dikeve devê riyê, feqale lehu, Ji re dibê tede'u diyareke we texerrebu, tu terka wetanê xwe dikî û diçî xurbetê, fe'esahu, însanê mu'min bêemriya şeytan dike fehacere hîcret dike ji bo wî Xuda. Summe qe'ede lehu bi terîqil cîhadî. Di pey de dikeve devê riya wî di riya cîhad de feqale lehu tuqatîlu, tu herb dikî fetuqtelu, tê werî kuştinê, feyuqsemu maleke, wê malê te were teqsîm kirin, we tunkehu îmreetuke, û wê pîreka te jî were me'rkirin. Fe'esa, bêemriya şeytan dike. Feqatele di riya xwe de sewaş dike. Li ser viya alemekî din ê ku şeytan çawa tê Benî Adem, dixwaze çawa Benî Adem bixapîne wiha gotiye, We en Şeqîq, Şeqîqê Belxî, ew jî yek ji ewliyayê Xuda bûye, ji van alimê tesewufê ê mezin wiha dibêje, Ma min sebahîn îlla qe'ede lî eş-şeytanu ala erbe'i merasîle. Nîne şeveqekî îlla şeytan dibê di çar kemîna da li pêşiya min, di çar kozika da li pêşiya min rûdinê ji bona ku min nêçîr bike. Ha, mîn beynî yedeyye, ji pêşiya min da tê min, we mîn xelfî, ji paşiya min da, we en yemînî, ji rastê min, we en şemalî, ji çepê min da. Ka çawa tê kê ew ê ana Şeqîqê Belxî bibêje, Evan, evan dostê Xweda, micadela wan bi şeytan ra gelek çetîn bûye. Emma min beynî yedeyye, ama ji pêşiya min de feyeqûlu, wiha dibêje, La texef, netirse. Fe innallahe xefûrun rehîm, ya tu netirse, Xwedê xefûr û rehîm e, wê te efû ke, tu çi dikî bike. Xwedê xefûr û rehîm e, yê te bixapîne, yanî wê te, ew ê te efû ke. Ha, bi vîna wê mev dixapîne. Ha, feeqreû, ez jî ayetê jê re dixwînim, Xweda dibêje, Ve innî lexeffarun lîmen tabe ve amene ve amile salîhen, muheqqeq ez Pir dixefirînim, belê ji bona kê? Evê ku tewbe bike, evê ku îman bîne, ê ku emelê salih bike Xweda wî dixefirîne. Ez ser piştê xwe bavêjim, ez emelekî salih nekim wê Xwedê çawa min bixefirîne? Ez bi vê ayetê cewaba şeytan didim. Di pêşiya min de wextê ku tê pêşiya min, ez bi vê ayetê cewaba wî didim. Wa ema min xelfî ku ji pişt min de were min dibê çi? Feyuxewifûnî. Min ditirsîne ad-day'ate ya divê tê tê hunda bibî ala muxellifî yanî ev tiştê li pey te ku bimîne ew ê tev here zariyê te ku tu bimirî ka ew ê vana çawa bin yanî ev ev yanî zariyê te malê te tiştê te li pey te bimîne ew ê çawa be an wî ditirsîne ha feeqreû ez jê re dixwînim wema min dabbetin Fil ardi illa alallahi rizquha. Nîne yekî ku li ser riyê erdê bimeşe, yanî candarekî ku li ser riyê erdê bimeşe, nîne illa rizqê wî li ser Xuda ye. Ha piştî ku rizqê wî li ser Xuda ye, çima tu min ditirsînî ku wê li pey te ev aîla te, yanî zarwiyê te ew ê ew ê çawa be rizqê wan? Tu ji bona wan ana karekî nakî, tu min ditirsînî bi wî. Qey rizqê wan li min e, rizqê wan li Xwedê ye. Ez bi vê ayetê cewaba yê didim, siktira yê didim ê diçe. Wa ema mîn qîbelî yemînî, ji aliyê rastê de çawa tê min? Feyetînî, tê, dibê, mîn qîbelî senaî, peznê min dide. Ya kuro qey tu hindik î, tu ewayî, ewayî peznê min dide. Ama feeqreû, ez jê re dixwînim, ez dibêm wel aqîbetu lilmuttaqîn. Qe peznê min nede. Aqîbet ji însanê muttaqî re ye. Ku eger ez ji muttaqîya re bim ê aqîbeta min li ser xêrê be. Ku aq ev çiqana baş bin ku aqîbeta min li ser xerabiyê be li ser nebaşiyê be ev emelê min tev boş nediçe. Wel aqîbetu lil muttaqîn ez bi wê ayetê cewaba didim dîsa diçe. Ve emma min qîbelî şîmalî ji aliyê çepê de çawa tê min? Feyetînî tê min qîbelî şehewatî ji alî şehweta de tê min. Ya dibê mesela te tu zewqekî ji dinyayê hilnanî, tu te'mekî te jê hilnanî, yanî eger tiştê ku ji van zewqê dinyayê tev. Tîne li ber min xweş dike, ji bona min ji riya Xwedê sist bike. A ez jî ayetê jê re wiha dixwînim, Evên wehîle beynehum we beyne ma yeştehûne. A ew ê rojka wisa were ku perde têkeve nabeyna meriv û bi nabeyna tiştê ku îştîha meriv dikişîne. Yanê van îştîhayê dinyayê, van zewqê dinyayê temam gêçicî ne, temam muweqet in, temam zemanê wan derbas dibe. Ez bi vê ayetê tekrar cewaba wî didim. Belê. Em ayeta xwe dewam dikin. Qale xruc minha. Rabbê alemê divê derê derê. Derê min emir kiriye tê cennetê derê. Mez'ûmen medhûra. Tê hem şermeze bibî û hem tê sirgûn bibî. Hem tê rezîl bibî hem jî ez te sirgûn dikim ji wê de derê. Ha, mezmûm limen limen tebî'eke minhum, ew kesê ku ve tabi'ê te jî leemleenne cehenneme minkum ecme'în, evê ku ve tabi'ê te û ji te û ji wan ez ê cehennemê tije bikim. Rebbê alemê dibê. We ya Adem uskun ente we zewcukel cennete, ey Adem tu û pîreka xwe bisekin li cennetê, fekulâ min heythu şi'tuma, bixwin, bixwin, ji ku der dixwin hûn bixwin, cennetê hûn serbest in, her der ji we re, Her de ji we re serbest e, weka açiq bifê ye, win çi qas dixwin û win ji çi dixwin bixwin. Û hema tek tiştekî tenê Rebbê Alemê ew ji bûne îmtîhanê wî ji wan re yasax dike. Dibê ev ya ev ya heram e li we, ev ya wela teqreba hadî şecerete nêzî vê darê nebin, fetekûne mine'z-zalimîn win eger nêz bibin win ê bibin ji zalima yanî win ji heddê xwe tecawuz bikin li qarşî emrê Xwedê neyên. Feweswese lehum eşşeytanu, Şeytan ji wan re weswese çêkir, liyubdiye lehum ma wuriye anhum min sewatihima, ji wî bide nîşandan ji wan re ew tiştê ku veşartibûn ji ewretê xwe, ew ewretê wan ku cil, cilê cennetê, weka neynoka bûne, ku li ser wan bûne, ji bo wî xwestiye wan ewretê wan ji hev re belî bike, derxe rastê, diçe weswese ji wan re çêdike. Îca weswesayî dibê çi? Weqale, Ma nehakuma rabbukuma an hadî şeceretî? Nîne ku Rebbê we men'a we kiribe ji vê xorina darê, nîne, îlla en tekûne melekeyn. Îlla ji bo ku nebin dehe melek. Yanê niyeta Xweda ji bo hûn nebin melek loma divê ji vê darê nexwin. Ku hûn ji vê darê bixwin hûn ê bibin melek, hûn ê bibin dehe melek, meleyket. Ew tekûna minel xalidîn. Ya jî hûn ê bibin ku hûn ê ebedî di cennetê de mînin. Yanê hûn vê ji vê darê naxwin ji bo hûn ebedî cennetê de nemînin. A we qasemehuma û ji wan re sond dixwe, Înnî lekuma lemîne nasihîn, muheqeq ez ji we re ji samîmî ji nesîhetkara me, ez bi samîmî ji we re xeber didim, ez kesînlikle yanlişiyê nakim. Ê tabî heta wê çaxê jî kesî bi virra bi virra sond nexwarbû. Hezretî Adem û Hezretî Hewa jî nizanin ku ew ê ji pê re vajê însan ku bi virra son bixwin çê bibin, a şeytan wextê ku bi virra son dixwe vana bawer dike. Belê. Fedellahuma bi ğurûrî û vana berê wan didin xorina dara genim wan xirînin. Şeytan berê wan dide xorina darê. Fedella yanî dîlaleta wan dike, ewka wan dike bal xorina darê ve wan xirîne. Felemma zaqa eşşecerete Zemanê ku team dikin wê darê, bedet lehuma sewatuhuma. Ewretê her diyê ji hev re açiq dibe. Yanî cilê ser wan difirin. Cilê ser wan difirin, radibin. Çikî bêemriya Xwedê dikin. Ew cil bi emrê Xwedê li ser wan bûn. Wextê ketin bêemriya Xwedê, dîrek ew cilê wan tazî çiplax dertên qarşiye. Ha, wetefîqa yexsîfanî eleyhima min wereqil cennetî. Û dest pê dikin. Û didirûn ji pelê dara, ji cennet ve pelê dara ji xwe dikin weka cil li ser xwe didirûn û didin ser xwe ji bona ku ewretê xwe pê qapat bikin. Wenadahuma, a ew çaxê, wenadahuma rabbuhuma, Rebbê wan gazî wan dike, Elem enhakuma an tilkume şeceretî, ma min men'a we nekiribû ji xorina vê dara hanê, we equl lekuma inne şeytane lekuma aduwwun mubîn, min ji we re negotibû şeytan ji we re neyarekî bellî ye, neyarekî açiq e. A, evet, mubîn e. Qala, evana gotin, Rabbena zalemna enfusena. Ya Rabbî fehm kirin indî. Ew çaxê wekî miriyê serê mutabîqê keve, hişê wan tê serê wan, dibê Ya Rabbî me zulmê li nefsa xwe kir. Em ketin bêemriya te, me ji vê dara genim, vê dara hanê, hinek vê dara genim e, hinek ji vê dara, dara tirî ye. E, me xor e, em çawa bûn? Em me zulmê li nefsa xwe kir. E, we in lem texfir lena we terhamna. Eger ku tu me nexifrî, me nexifrînî û tu me rehmê li me nekî, lenekûnenne minel xasirîn, em ê bibin ji xesarkera, em ê xesar bikin. Qale Rebbê alemê dibê îhbitû, werin xorê. Tev werin, tev. Yanê Hezretî Adem û Hezretî Hewa û û şeytan û û vanê hanê dibê tev werin xorê. Ba'dukum li ba'din aduwwun, hinek ji we wê ji hinka re bibin neyar, neyartiya hev bikin. Welekum fil erdî musteqerrun, ji we re di erdê de min qerargahekî, cihê ku lê lê bisekinin, min çêkiriye. We meta'un ila hîn, û hûn ê di erdê de jî hûn ê bisekinin, yanî hûn ê jê yaralanmiş bibin heta zemanekî, hûn ê jê feyde bibînin ji vê erdê heta zemanekî, yanî her yekî heta ecelî wî ku bellî kiriye Xwedê jê re. Qalet fîha teheyyewne we fîha temûtûne. A, dibêje Rebbê Alemê, di erdê de hûn ê sax bibin, hûn ê di erdê de bimirin û we mînha tuxrecûne, hûn ê ji erdê jî derên. Hûn ê li erdê sax bibin, hûn ê bimirin bikevin erdê û hûn ê tekrar ji erdê derên. Ya benî Ademe, qed enzelna eleykum lîbasen yuwarî sew'atîkum we rîşa. Ey zarîwê Adem, muheqeq me nazil kiriye ji we re hinkî cilê ku ewretê we diveşêrin, evet, we rîşen, evet, lîba, yanî hinkî cilê ku ewretê we diveşêrin û we rîşen. Eynî zeman hinkî cilê ku ji bona sûsê ne, ji bona yanî ku hûn pê sûslenmiş dibin, cira we pê xweşik dibe, a hinkî cilê wisa me nazil kiriye ji we re. Tabî yanî mesela Asil cil hem ji bona ku meriv pê ewretê xwe veşêre, hem ji bona wisa ku cira meriv pê xweş bibe, ji bona sûsê ne, ji bona muzeyyenbûnê ne, ji bona sûslenmê ne. Belê. Ama Rebbê Alemê dibê, We lîbasu teqwa zalike xeyrun. Asil cilê teqwayê, yanî însan ku xwe bi teqwayê bide cilkirin, bike exlaq ji xwe re teqwayê, bike weka cil teqwayê li xwe ke, a temamê yanî çawa cil ewretê meriv diveşêrin, a teqwa jî, teqwa jî neyle ku gune ji meriv peyder bibin. Binê, teqwa jî, teqwa jî cilekî wisa ye ku wextê bi însanekî re be, nayle ku ji wî însanî gune peyder bibin. A dibê, loma dibê welîbasu teqwa, cilê teqwayê, zalike xeyrun, daha xêrtir in. A, Zalike min ayatillahî, a ev ev ya, ev ji ayetê Xuda ne, leellekum yezekkerûn, hîvî heye ku ew tefekkur bikin. Ya benî Ademe, ey zariyê Adem, la yeftînennekumuşşeytanu, şeytan we nebe fitnê. Kema exrece, yanî we we nexapîne, kema exrece ebeweykum minel cennetî, çawa ba dê û bavê we Adem û Hewa ji cennetê derxist, We jî nexapîne. Yanê neyartiya şeytan neyartiya bav û kala ye. Ji bav û kala de şeytan neyar e û hale neyartiya xwe jî dewam dike. Ew xwezî bû însanî ku li pey şeytan naçe. Yenzi'u anhuma libasuhuma. Şeytan ji wan kir cilê wan, ji wan kir. Çima? Liyuriyehuma sewatihima, ji bo ku bide nîşandan ewretê wan bi hev bide nîşandan, ji bona ku heysiyeta wan bide şikandinê. Innehu yerakum huwe we qebîluhu min heysu la terawnehum. Ew we dibînin, ew û qebîla xwe, ew eşîra xwe, ew eskerê xwe, şeytan, tabî, ha, ew we dibînin, min heysu la terawnehum, win ji alîkî ku wan nabînin. Yanî şeytan mesela şeytan mesela tiştekî wisa ye ku me wî nabîne. A belê ew me dibîne. Reb îja neyarekî ku me wî nebîne û ew meriv bibîne, neyartiya wî gelek zor e. Ku me wî bidîta ey meriv denema hev bikira, belkî meriv karibe ey mexlûb bikira. Îja ku me wî nabîne û ew meriv dibîne, neyartiya wî gelek zor e. Inna cealne şeyatîne ewliya'en lillezîne la yu'minûne. Muheqeq me gerandiye şeytana, me kiriye dost û alîkarê wan kesê ku îmanê nayînin. We îza fe'elû fahîşeten, wextê ku fahîşekî bikin, tabî mesela ev ya îşaretê bal muşrika va dike ku wextê fahîşa wan jî ev bû, wextê ku tezî û çîplax diçûn li dora Ke'bê tewaf dikirin. Ji xwe behsa cilla ye û behsa bavê Adem û ku cilê wan ji wan hatiye kirin û lîbasê teqwa a. A evê fahîşanê wextê ku dikirin, îja ji wan re bigotana hûn çima ewa dikin? Qalû wecedna aleyha abaena. Em wiha me bav û kalê xwe li ser vî. Exlaqî li ser vî kurmî, li ser vî terzî me dîtiye, bav û kalê me jî tewafa wan ewa bû. Tezî li dora Ke'bê tewaf dikirin. Ha û Wallahu Wallahu emerena biya. Xuda jî emrê me kiriye bi viya. Çikî îbadetekî Xuda ye, em îbadetê Xuda ancax tezî bê cil em dikin ji bo ku Xwedê me efû ke. Evan cila, van cila, cilê ku me guna li wan da kiriye, nabe ku li ser me bin em tewaf bikin. Di duşunca wan da wisa bû. Yanî Xweda emrê wan kiribû ku wê tezî li dora Ke'bê tewafê bikin. Îja pêxa Xweda ji pêxember re dibêje aleyhisselam, Qul innallahe la ye'muru bil fehşai, Xwedayê Teala bi fahîşe ku hûn tezî li dora Ke'bê yanî bi tezîtiyê Xweda emir nake. A ana jî a ana jî ana jî Xweda bi tezîtiyê emir nake. Ev ê ku xwe tezî dike ew bi xebera şeytan dike. Welew ew nizanbe jî şeytan emrê wî kiriye loma xwe tezî dike. Binê, şeytan weswesê jê re çêkiriye loma xwe tezî dike. A ev ya bi xebera şeytan dike yanî. Înnellahe la înnellahe înnellahe la ye'muru bil fahşai. Xwedayê Teala emrê bi fahîşetiyê, emrê bi çîplaxiyê nake. Evet. Eteqûlûne alallahi ma la te'lemûn. Qey hûn li ser Xweda xeber din tiştekî ku hûn nizanin. Yanî hûn radibin hinkî tişta divên Xweda ewa gotiye, Xweda ewa emrê me kiriye, em xebera Xweda bi îşî dikin, hal hal Rebbê Alemê tiştekî wisa negotiye û emr nekiriye. Qul aca tu wara bêje ka Xweda çi gotiye. Xweda çi gotiye? Ha esil emrê Xweda a ev e, ji wan re bêje, Qul emre Rebbî bil qistî. Rebbê Alemê emir kiriye bi edaletê. We eqîmû wucûhekum înde kullî mescidîn. Win berê rûyê xwe rast bikin, rast bikin li her ciyê ku hûn lê herin secdê. Wed'ûhû muxlisîne û win îbadet ji Xweda re bikin xalîsen, bi samîmî ji Xweda bi tenê re bikin. Muxlisîne lehû eddîne yanî dîn xalis olarak ji Xweda re bikin. Belê. Kema bedeekum te'ûdûne. Şewa ku Xweda we ji ewwil de xulq kiriye, ew ê tekrar Xweda we fetîne mal xwe vajî. Bila şubha we tune be. Ferîqen heda, ferîqekî Xwedayê Teala wan hîdayet dike, we ferîqen heqqe eleyhim dalaletu, fîrqekî, grûbekî jî heq dibe dalalet li ser wan. Înnehum çima? Înnehum ittexezû şeyatîne ewlîyae, çunkî wan girtibû şeytana ji xwe dost, alîkar girtibû, mîn dûnîllahî ji xeyrê Xweda, we yehsebûne ennehum muhtedûn, we wan hesab dikir ku ew hîdayet bûne. Ya benî Ademe, ey zarî Adem, xuzû zînetekum înde kullî mescidîn. Belê, Xwedayê Teala navê xwe tezîb kir, hûn çûn camîya, Cilê cilê xwe şikl xwe kin Rebbê alemê dibê zînetekum yanê xuzû elbîsetekum el muzeyyînete cilê we yê ku we xwe şik dikin cilê paqij, tahir, temîz li xwe kin wextê hûn çûn her mescîdekî her cihê ku hûn ê lê îbadet bikin we kulû weşrebû û bixwin û vexwin wela tusrîfû belê îsrafê nekin înnehu lâ yuhibbul musrifîn muheqeq Rebbê alemê ji îsrafkera hiz nake. Qul men herreme zînetallahi lezî letî exrece li îbadî. Îja te dî mesela vana digotin a Rebbê alemê viya helal kiriye, a Rebbê alemê viya heram kiriye. A gotiye filan heywana hanê heram e û filan heywana hanê helal e. A filan xorina hanê helal e, a filan xorina hanê heram e. Îja ku Pêxember aleyhi selam li wan îtiraz kir, got ne wisa ye hûn dibêjin. Xweda tiştekî wisa negotiye. Ev ya hûn îftîra dikin ji ba Xweda li heqê li ser Hesabê xwe de hûn îftîra dikin. Ê gotin weka ku sankî dibêjin ê ka çi helal e û çi heram e ji me re? Ka bêje, Rebbê Alemê dibê ji wan re ewa bêje, Qul men herreme zînetallahi elletî exrece li îbadî. Ev zînetê ku Xwedayê Teala yanî ew kiriye yanî ev ev evan cilla ev ji bo zînetê ku meriv li xwe ke û pê here tewaf bike Kê heram kiriye? Bêje ji wan re, Elletî exrece li îbadî, ewan zînetê ku Xwedayê Teala derxistiye ji îbadê xwe re, û we teyyîbatê mîna rizqî, ji xorin û vexorina ji rizqê teyyîb jî, kê heram kiriye? Kê heram kiriye? Xweda heram nekiriye, hûn diya ji ber Xweda dibêjin, Qul hiye lillezîne amenû fil heyatid dunya, a ev ya ji ji mu'mina re û xeyrê mu'mina re jî di heyata dunyayê de ji her diya re ye jî. Yanî Rebbê Alemê di heyata dunyayê de dêmek me digot Rehman e, yanî mana Rezaq e, Rezaqê kafir û û mu'mina teva ye, muslimana teva ye di heyata dunyayê de. Ama xalîseten yewmel qiyametî. A îja. Di roja qiyametê jî xalis ji bona mumina tenê re ye. A ev evan rizqê helal û temîz û tahir û ew tiştê zînet evana roja qiyametê îja xalîsin ji mumina re ye, para muşrika tê de tune. Kezalike nufessilul ayati liqewmi ye'lemûn. Eynî wiha em ayetê xwe didin tefsîlkirin ji bona wan kesê ku zana ne. Qul innema harreme Rabbî el-fewahîşe. Bêje ji wan re, Rebbê min ancax heram kiriye fahîşa. Yanê fewahîş indî wekî ku berê derbas bû fahîşe em bên çiplaxî ye. Veya wek fahîşe em bêjin tiştê ku ziniye û tiştê ku bi ewret ve eleqelî ye, tiştê bêemriya Xwedê jê tê meydanê, Rebbê alemê van tişta heram kiriye. Ma zehere mînha we ma batene. Evê zahir û evê batin tev. Yanê çi ziniya ziniya zahirî be çi ziniya batinî be. Çimkî muşrika Digot em ji zinyê aciz in zahîr in wisa digotin û batinî jî diçûn zinyê dikirin. Rebbê alemê dibê, Rebbê alemê heram kiriye fahîşeyê zinyayê, zinya bi veşarî jî û zinya eva zahir jî û a batin jî. Û wel îsme û îja mutlaq guna Rebbê alemê heram kiriye û wel bexye zulmê bî xeyril heqî, zulma bê heqî yanî bê heqî ku zulm were kirinê ev ya ji Rebbê alemê Ev ya jî heram kiriye. We en tuşrîkû bîllahî, hûn şirîka ji Xweda re çêkin, ev ya ji Xweda heram kiriye. Ma lem yunezil bîhî sultanen. Tabî yanî ev ya ma lem yunezil bîhî sultanen cumlekî yanî sîfetekî mubeyyîne ye ne muqeyyîde ye. Yanî Rebbê alemê di heqê viya de tiştekî, delîlekî nazil nekiriye kî. Yanî ku gotiye hûn vanan bikin şirîk ji min re, ew ê we nêz bikin bal min va, Rebbê alemê tiştekî, delîlekî di heqê viya de nazil nekiriye. Hûn van şirîka ji ber Xweda çêdikin. Ve en teqûlû alellâhi mâ lâ te'lemûn û win, Xweda heram kiriye viya jî, win li ser di heqê Xweda, li ser hesabê Xweda xeber din tiştekî ku win nizanin. Tiştekî ku win nizanin, win dibên Xweda we gotiye. Yanê win dibên Xweda gotiye çîplaq olaraq Kebê tewaf bikin. Ê Xweda viya negotiye, ewa viya win nizanin. Win radibin çawa dikin? Ev viya li ser hesabê Xweda ji ba Xweda ji kîsî xwe win li ser hesabê Xweda xeber dine viya. Xweda tiştekî wisa negotiye. Ve likulli ummetin ecelun. Ji bona her ummetekî re zemanekî heye, zemanê ku Rebbê alemê wan bide ezabdanê heye. Yanê ji muşrikê Mekkê re jî dibêje zemanê we jî heye wê zemanê we jî were. Ku eger wele ew em bêjin ew fetha Mekkê ye veya xwe em bêjin herba Bedrê ye veya xwe em bêjin ku dewa pêxember aleyhisselam wextê ku dibe hakim li ser wan dibe. Ji her ummetekî re Rebbê alemê dibêje zemanekî ew ê were, zemanê ku ez ê wan bidim ezabdanê were. Bira sebir bike. Feîza ca yanî yek ji kî re dibêje ew ê roja te were, ew ê roja te were. Rebbê alemê jî dibêje her ummetekî re me zemanekî bellî daniye, zemanê ku werin ezabdanê. Feîza cae eceluhum la yestexîrune saeten we la yesteqdîmune. Wextê ecelê wan were ne saetekî pêş va diçe ne saetekî ji para tê. Ya benî Ademe, îmma ye'tiyennekum rusulun minkum yequssûne aleykum ayatî, Ey benî Adem, ha wextê ku hatin bal we ve resûlekî ji we yequssûne aleykum ayatî, ayetê min bidin qissekirin li ser we ji we re bêjin, femen îtteqa we aslehe kî bitirse ji Xuda û biselihe, emelê qenc bike, emelê salih bike, felâ xewfun aleyhim we lâ hum yehzenûn. Ew ji wan re tirsekî li ser wan tune ye û mehzûniyetek ji roja qiyametê tune. Wextê ku milet bitirse û mehzûn bibe, ê wan ne tirs û ne mehzûniyet ji wan re tune ye. Wellezîne kezzebû bi ayatîna, Ew kesê ku tekzîba ayetê me bikin, westekberû enha, û kibr û qurretiyê bikin qarşî ayetê me, ûlaîke eshabun nar, a ew in ehlê agir, hum fîha xalîdûn, ew ê ebedîyen, muxelleden, ew ê di agir de mînin. Femen azlemu mimmen iftara alallahi keziben, Kî zalimtir e ku îftîra bike li ser hesabê Xweda bi virra, ew kezebe bi ayatihî, veya xwe tekzîba ayetê Xweda bike, ulaike yenaluhum nesîbuhum minel kitabî, belê ew, ew ê bigihîje wan nesîbekî ji minel kitabî yan minel mektûbî min erzaqihim, ew tiştê ku hatiye nivsandin ji rizqê wan, ew ê li vê heyata dinyayê, Nisîbê wan were danê. Ama heta îza caetum rusuluna, heta ku meleyketê me yê meleyketê me yê ku ruhê wan bistînin werin, caetum rusuluna, were bal wan va Resûlê me, a meleyketê me yeteweffewnehum û ecelê wan bistîne, ruhê wan ji wan bistîne, a ji wan re dibêjin qalû, ji wan re eyne ma kuntum ted'ûne min dûnillah, kanê wan ev ê ku we. Îbadet ji wan re dikir ji xeyrê Xweda, wan pûtê we, wan wan muşrîkê wan wan şurekayê we ka li ku ne? Qalû dallû anna, wela divê hûn dabûne, em nizanin ji xwe ku de çûn. We şehîdû ala enfusihim, ew şehadeyiyê didin ser nefsa xwe, ennehum kanû kafirîn, ku ew bûne ji kafira, ewan şirîka ji Xweda re çêkiriye. Qale udxulû fî umemîn, Rebbê alemê ji wan re divê udxulû fî umemîn qed xelet min qeblikum, hûn jî bikevin tevî wan ummetê berî we ku miribûn û derbas bûn tev bikevin nava hev, evet minel cinnî wel însî ji cin û însana tev fîn narî, temam udxulû fîn nar, temam herin bikevin agir, yanî muşrik Li wê derê toplantiya wan heye, tamam top dibin û Rebbê Alemê dibê haydê, hadê ti a vê derê ciyê we ye, hadê ciyê ciyê ezabxana Rebbê Alemê, ciyê cezakirina bi ezabê cehenneme, haydê teverin wê derê. Kullema dexelet ummetun, çiqa taîfekî, ummetekî ku dikeve cehenemê, le'enet uxteha, le'netê li xwişka xwe yan li ummeteka dinê tîne, heta îza darekû fîha, heta tamam top dibin di wê der de cemî'en. Qalet uxrawim li ulawim, Evê evê wan ê ji pa re ê ji pê re re dibêjin, yanî evê dûvik in, evê ku ji pa re ne ê ku yanî mesela metbû in, evê ku uymîşî îlerîgelenê xwe bûne, rûsipiyê xwe, mezinê xwe wan bûne, a ew li ulahim ji bûna başqan û mezin û serokê xwe re dibêjin, Rebbena, ji bo ji bo wan ji Xweda re dibêjin a, Ya Rebbena haulay a evan Serokê hanê van giregirê hanê adallûna a ew ni me birine dalaletê a featîhim ezaben di'fe minen narî tu qat qat ezab bide vana. Qale lî kullin di'fun Rebbê alemê dibêje her yek ji we re qat qat heye ama qe meraq nekin welakîn la te'lemûne hûn nizanin a ama we qalet ûlahum lî uxrahum îja evê wanê serok ji ê ê pey xwe re ji ê pey xwe re dibên çi fema kane lekum aleyna min fedlin tu fedleke we li ser me tune. Yanî zêdeyîkî we, mezinatîkî we ku win ji me çêtir in tiştekî wisa tune. Fezûqul ezabe bîma kuntum teksîbûn. Win ji ezab zewq bikin bi sebeb çi? Bi sebeb ku we tiştê ku kesb kiriye, van gunê ku we kiriye, win ji ezab tehm bikin. Innellezîne kezzebû bi ayatîna, muheqeq ew kesê ku tekzîba ayetê me dikin, westekberû enha, û quretiyê dikin qarşî ayetê me, La tufettehu lehum ebwabis semai, derê asîmana li wan venabe, derê rehma Xwedê li wan venabe, derê ku wê herin bikevin cennetê venabe li wan, venabe, tê girtin li wan. Derê ku ew ê, derê ku ew ê lê jê umîda rehmetê bikiran li wan tê girtin. Wela yedxulûnel cennete, û ew ew nakevin cennetê jî heta yelîcel cemelu fî semmil xeyat, heta ku Werîsê qalind yanî xalata qalind ku di qulika derzî de derbas nebe. Ê ka xalat werîsa qalind di qulika derzî de derbas dibe? Veya got heta ku deve di qulika derzî de derbas nebe. Ê ka deve di qulika derzî de derbas dibe? Ew jî derbas nabe. Yanî mana wî çi ye? Yanî nabe ha, ne mimkun e, ne mimkun e ku vana bikevin cennetê. Me yek yekî re dê welleh ev tişt nabe heta ku çiyakî neçe ser çiyakî. Ê ka çiya diçe ser çiya? Çiya naçe ser çiya? Yanî ev tişt jî nabe mana wî ew e. Ha Rebbê alemê jî dibêje evê ku evê ku çi dikin, evê ku quretiyê kirine li qarşî ayetê me, înkara ayetê me kirine, ew nakevin cennetê heta ku ya werîsê qalind ya deve di qulka derzî de derbas nebe. Ê ji xwe ew nabe. Nabe, vê tiştekî ku nabe ye. A mana wê ew e, yanê nabe ku vana jî bikevin cennetê. Yanê Rebbê alemê dibe însanê înkara ayetê min bike cennet ciyê wî nîne nikare bikeve cennetê. Belê. Ve kezalike neczil mucrimîn eynî wiha em însanê gunekar didin cezakirin. Lehum min cehenneme mîhadun ji wan re ji cehennemê doşek hene. Ve min fewqihim xewaşîn û li ser wan jî lihêf hene. Yanî li binê wan û li ser wan tev agir e û bi wan dikeve. Ve kezalike neczî zalimîn, eynî wiha em din cezakirin însanê zalim. Wellezîne amenû we emilû's-salîhatî, û muheqeq wan kesê ku îja îman tînin û emelê salih dikin, la nukellîfu nefsen îlla wus'aha, Rebbê alemê divê em nadin teklîfkirin, em wan sorumlî nagirin, em wan mesûl nakin ê tu nefsekî, Îlla wus'aha îlla bi qederê taqet û quweta wî. Em zêdeyî barê wî lê nakin. Ulaîke eshabul cennetî. A ew in ehlê cennetê, hum fîha xalîdûn, ew ê ebedîyen di cennetê de mînin. Ve neza'na ma fî sudûrihim min ğillin û muheqeq me, em, me derxistiye, em derdixin, ji çi? Ji dilê wan, min sudûrihim, ji dilê wan, min xillin, ji kînê, ji hesedê, ji nebaşiyê, em ji dilê wan derdixin van, van mu'mina. Tecrî min tehtihim el-enharu, di binê wan de çem dimeşin. Ve qalu elhamdulillahillezî hedana lîhaza. A ew dibêjin, Hemd ji wî Xwedayî re be ku hîdayeta me kir bi bal vê îmanê, bal vê emelê salih ve heta em misteheqê vê cenneta Xwedê bûn. Ve ma kunna lînehtediye lewla en hedanallahu. Em nedibûn ku em hîdayet bibûna eger Xweda me hîdayet nekira. Leqed caet rusulul rabbina bil heqqî. Muheqeq Resûlê Rebbê me hatine bi heqîyê me şandibe ji her ummetekî re ew îlla bi heqî hatine şiyandin. Welûdû, ya jî mesela dibe ku ev ya gotina ehlê cennetê bi xwe be jî. Ev bêjin çi? Leqed caet rusulü rabbîna bilheqî muheqeq Resûlê Rebbê me hatibûn caet hatibûn Resûlê Rebbê me bi heqîyê hatibûn ew kirin, hatibûn şiyandin. Yanî rast bû, heq bû, me jî bi xebera wan kir loma misteheqê vê cenneta Xwedê bûn. Welûdû, Tê gazîkirin ji wan re, En tilkumul cennete, a ji we re ye evê cennetanê, ûrîstumûha bibin warisê vê cennetê, bîma kuntum te'melûn, bi sebeb ev kirina emelê we ku we emelê qenc kiriye.